Dem baş şagirtno, hûn çawa ne? Ez bi hêvî me hûn baş bin. Şagirtno, em ê îro waneyek nû bibin. Ji xwe divê hûn xweşik bala xwe bidine min ji bo ku wane baş bigihê we. Destpêkê gulên cem me hene ka em ê van gula bi hevdû re bihejmêrin. Gulek, du, sê, çar. Li vê dê çar gul cem me hene. Yek, du, sê û li vir sê ne. Ji bo ku ez encama van gula hemûkî bi hev re nas bikim, em ê çi bikin? Em ê komkirinê çêkin. Ka yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft. Li vir çar gul, çar. Komkirin sê, encam çiqas derket? Heft. Li vir me komkirin bi kar anî heta ku me encam derxist. Ji xwe waneya me jî îro komkirin heta not û niha ne. Li vir ji xwe hejmarek yek pê bîr ku lê me îro heta not û nihan bin. Ji xwe destpêkê em ê komkirina Hejmarek yek pêpilk bi hejmarek du pêpilk mê bibin. Ji bo komkirina du hejmaran em yekanî bi yekanî re kom dikin û dehanî bi dehanî re em kom dikin. Kam bi hevdû re komkirinê em çêkin. Mînak. 17 komkirin du. 17 komkirin du. Ji xwe li vê dê ev yekanî ye û li vir deha niye. Li vir heft li cem me hene hava ye. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft. Û li vir do ye. Yek, du. Li vir yek li cem me heye va tenê yek e. Kam hedûre em kom bikin. Heft, heft komkirin du. Heft em ê duwa lê zêde kin. Heft li cem min di du van e. Heft, heşt, neh. Encam çiqas e? Neh. Li vir neh bi me re derket. Û ji xwe yek di bin wê na hejmarek heye? Na. Ti hejmar nîne. Em ê yek, em ê dax. Li vir yek. Ji xwe komkirin bi du awaya çêdibe. Bi vî awayî jî çêdibe. Em dikarin bêjin 17 yani bi awayê di bin hev de çêdibe û li rex hev. 17 komkirin di du. 17 komkirin du. Heft. Heft komkirin du encam çiqas derket? Neh. Yek ma em ê da. Ya dî Niha em ê komkirin du pêpilk du pêpilkare. Hejmareke du pêpilk du pêpilkare em ê bibin. 43 komkirin 25. Li vir yekanî ye û li vir jî deha niye. Kam bi hevdû re em wan kom bikin. Sê, sê komkirin pênc. Sê komkirin pênc. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt. Encam çiqas derket? Heşt. Kam werin vir bihejmêrin. Meyzê li vir sê ye, yek, du, sê. Û li vir jî pênc e, yek, du, sê, çar, pênc. Encam çiqas derketibû? Heşt. Çar komkirin du. Li vir civayê çar, yek, du, sê, çar. Komkirin du, yek, du. Kam pevdûre kom bikin. Çar komkirin du. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş. Encam çiqas derket? Şeş. Ka niha komkirina ya li rex hev em meyzênin. 43 komkirin 25 Ew ê heman encam derkeve ji ber ku wekî hev in. Sê komkirin pênc ji xwe ev yekanî ye û ev jî yekanî ye. Em ê yekanî bi yekaniyê dest pê kê kom bikin. Sê komkirin pênc encam çiqas derketibû? Heşt. Piştre dehanî bi dehanî re. Ev dehanî ye, ev jî dehanî ye. Çar komkirin du encam çiqas derket? Şeş. Li cem me vî rexî girêftarî heye, pirsgirêkek li cem me heye divê em çareser bikin. Ka em vê pirsgirêkê em bixwînin. Di zembîlekê de 12 hêk hene. Ev zembîl e, divê 12 hêk tê de hene. Û di zembîleke din de pênc hêk hene. Ev zembîl 12 hêk tê de hene û zembîla dî pênc hêk tê de hene. Ka em ê wan komî hev bikin. Li vir 12 hêk in. Kam hevdû re bihejmêrin ji xwe. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, yazdeh, dozdeh. Komkirin, yek, du, sê, çar, pênc. Komkirin pênc. 12 hêk li cem me hene li vir û li vir pênc hêk in. Ka em ê wan komî hev bikin ji xwe. Destpêkê li vir yekanî ye û li vir yekanî ye. Em ê yekanî bi yekanî re kom bikin. Di do komkirin pênc. Di do komkirin pênc. Yek, do, sê, çar, pênc, şeş, heft. Encam çiqas derket? Heft. Niha ya dehanî li vir yek dehanî ye lê dehaniya wê nîne. Em ê dehanî mê weke wê deynin. Hejmara hêka bi tevayî ev zimbîl û ev zimbîl. Çiqas derket? 17 hêk ceme derketin. Ji xwe awayê li bin hev jî çêdibe. 12 komkirin pênc. Wê nefsa hejmar me re dikeve. Ji xwe do komkirin pênc encam heft bû û yek weke xwe dimêne ji ber ku tiştek li vê de nîne bû hevdeh. Niha komkirina di dest de mayî ye. 18 komkirin 24 Ev yekanî ye û ev jî dehanî ye. Ji xwe komkirina di dest de mayî çilo ye. Dema ku ez werim Encama yekanî ya, yanî yekanî bi yekanî re ez kom bikim, heger ez bibînim encam bibe du pêpilk, yanî bêhtirî dehan ji min re derkeve, ez ê çi bikim? Ez ê encama yekaniyê li vir di encama yekaniyê de binivîsînim û ya dehanî ez ê bixime destê xwe û deynim ser pêpilka ya dehanî û wê encam wilo bi me re derkeve. Ka niha em bi hevdû re kom bikin. Heşt komkirin çar. Heşt komkirin çar ji xwe ev jî ev yê yekanî dest pê kimê kom bikin. Kam pedûra wa kom bikin. Heşt komkirin çar wilo hemû kî bi destê xwe ez nikarim çêkim tamam. Heşt li cem me çar van e. Heşt, neh, deh, yazdeh, dozdeh. Dozdeh bi me re derket. Ez ê çawa kim? Ji xwe dozdeh Bi vî awayî tê nivîsandin. Ev yekanî ye, ev dehanî ye. Em ê ya yekanî em ê li vê dê encamê binivîsînin, lê ya dehanî ez li xwarê nanivîsînim. Ez ê li ku dê deynim? Li jora pêpilka ya dehanî. Yek komkirin yek komkirin du. Meyzê yek komkirin yek komkirin du. Yek, du, sê, Çar. Encam çar me re derket. Em dikarin bi awayekî dî jî çêkin. Ev li awayê bin hev min ha bi awayê li rex hev me çêkin. 18 komkirin 24 Ev yekanî ye, yekanî, dehanî, dehanî. Niha em ê wan komî hev bikin. Heşt em ê komî çara bikin. Dest pê ke encam çiqas derketibû? 12. Vay yeka wê ne vay. Em ê duduwa li vir deynin û yekê em ê deyne ku dê? Li jora pêpilka ya dehanî. Piştre em ê dehanî bi dehanî re yek em ê komî di duwa bikin. Yek komkirin yek komkirin du. Encam çiqas derket? Çar. Niha komkirina sê hejmaran em ê bibin. Komkirina sê hejmaran. 15 komkirin 11 komkirin sê. Niha destpêkê em ê evî hemû yekanî em yekanî bi hev re em ê kom bikin. Pênc komkirin yek. Pênc komkirin yek. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş. Encam şeş me re derket. Pênc komkirin yek encam şeş e. Lê hê sê cem maye. Şeş cem me û me siya lê zêde kin. Şeş, heft, heşt, neh. Encam çiqas derket? Neh. Niha yek komkirin yek. Yek komkirin yek. Yek û yek. Yek, du. Encam di du. Niha mînakeke dî sê pêpilk lê wê dîsa di destê me de bimîne. 25 komkirin 66 komkirin heft. Niha ew ê di destê me de bimîne. Ka em wan komî hevdû bikin? Destpêkê pênc komkirin şeş. Pênc li cem me û şeş van e. Pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, yazdeh. Pênc komkirin şeş derket yazdeh. Lê niha em ê yazdeh komî hefta bikin. Yazdeh li cem me û heft van e. Yazdeh, dozdeh, sêzdeh, çardeh, pazdeh, şazdeh, hevdeh, hejdeh. Encam çiqas derket? Hejdeh. Em ê heşta ji xwe encama hejdeh wilo ye. Ev yekanî ye û ev jî dehanî ye. Em ê ya yekanî va me dixwarin nivîsan lê ya dehanî em ê li ku de binivîsînin? Li jora pêpilka ya dehanî. 18. Niha yek komkirin du komkirin şeş. Yek komkirin du. Yek, du, sê. Li vir yek komkirin du sê bi me re derket. Piştre em ê komî siya bikin. Sê li cem me û şeş van e. Yek, ji xwe sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh. Encam neh bi me re derket. Waneya me li vê dê bi dawî dibe, niha em ê hîndarî bi hev re çareser bikin. Ka hûn jî li hîndarî li ser rûpela 38 vekin, em ê pirsê xwe bi hev re çareser bikin. Pirsa yekê, em encama bikaranînên li jêr derxin. Komkirin e. Destpêkê ya yekê ji xwe hejmarek du pêpilke bi hejmareke yek pêpilke ye. Li vir yekanî dehanî. 5 komkirin 4. 5 komkirin 4. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh. Encam. Ne. Li vir yek tiştek hejmarek nîne li vê dê, em ê wekî wê daxin nefsa wê bo 19. Ya duwa li vir yekanî ye, yekanî, dehanî, lê dehaniya wê nîne. Destpêkê me yekanî bêkanî re kom bikin. Yek komkirin heft. Yek komkirin heft. Ji xwe em dikarin bêjin yek li cem me em ê hefta bi destê xwe çêkin. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt. Encam heşt. Sê hejmara wê ya dehanî li vê dê nîne em ê wekî wê deynin. Bû sih û heşt. Ya siya yekanî dehanî. Li vir jî yekanî. Şeş komkirin çar. Şeş komkirin çar. Şeş li cem me û çar van e. Şeş, heft, heşt, neh, deh. Encam deh. Deh wilo tê nivîsandin. Ev yekanî ye, ev dehanî ye. Em ê ya yekanî hejmara yekanî li vir binivîsînin û ya dehanî em ê deynin jora ya pêpilka dehanî. Yek komkirin heft. Yek li cem me û em bi hefta destê xwe çêkin. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt. Encam. Heşt. Ya çara. Ev yekaniye, dehaniye. Pênc komkirin neh. Pênc komkirin neh. Pênc ceme niha em destê xwe çêkin. Pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, yazdeh, dozdeh, sêzdeh, çardeh. 14 em ê çara li vir binivîsînin û yekê li jorê deynin. Yek komkirin yek. Yek li cem me û va ye. Yek, du. Bû 24. Pirsa pênca. Hejmara herî biçûk a du pêpilk kîjan e? Hejmara herî biçûk a du pêpil kîjan e? Ji xwe ya biçûk ji dehan dest pê dike. Hejmara biçûk a du pêpil deh e. Pirsa şeşa, hejmara herî mezin a du pêpil kîjan e? A du pêpilk ya biçûk ji dehan dest pê dike heta digihê ku dê? Heta not û Nihan, ev hejmara du pêpilk ya mezin e. Pirsa hefta, hejmara herî mezin a du pêpilkên cuda kîjan e? Dibê hejmara du pêpilk ev e ji xwe. Lê dibê divê her du hejmar cuda bin ne wekî hev bin. 98. Her du ne weke hev in, cuda ne. Pirsa heşta, Di kartonekê de 53 gok hene û di kartoneke din de 29 gok hene. Di her du kartonan de çend gok hene? Em ê çilo nas bikin? Ev kartona ya ewil ya yekem 53 ye û ya diduwa 29 e. Niha em ê wan komî hevdu bikin. Li vir yekanî û dehanî. Em ê yekanî bi yekanî re kom bikin. Sê komkirin neh. Sê komkirin neh sê li cem e û neh van e. Sê, çar, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Em ê du li vir deynin û me yekê deynin jora ya pêpilka dehanî. Yek komkirin pênc komkirin du. Yek komkirin pênc yek li cem me û pênc vane. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş. Yek komkirin pênc şeş derket. Em ê şeşa komî di du wa bikin niha. Şeş li cem me û du vane. Şeş, heft, heşt. Heşt. Hejmara hemû gokan bi re çend derketin? 82 gok hene. Pirsa niha, cotkarekî 45 sêv ji dara yekem û 23 ji dara duyem û 14 ji dara sêyem jê çinî. Cotkar çend sêv ji her sê daran çinî? Meyzê, dara yekem çend sêv birin? 45. Ya duwa 23, ya siya 14 sêv jê kirin. Niha em ê wan komî hevdû bikin ji bo em hejmara va hemûka bi hev re em nas bikin. Niha em wan komî hevdû bikin. Ji xwe destpêkê em ya yekanî bi yekanî re kom bikin. Pênc komkirin sê. Pênc komkirin sê. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt. Pênc komkirin sê me re heşt derket. Niha em ê heşt em ê komî çaran bikin. Em ê heşt komî çaran bikin. Heşt li cem me û çar van e. Heşt, neh, deh, yazdeh, dozdeh. Dozdeh em ê di duwa li vir deynin û me yekê deynin ser hece pêpilkaya dehanî. Yek komkirin çar. Yek û çar. Yek û çar. Yek, du, sê, çar, pênc. Pênc komkirin du. Pênc cem e û du van e. Pênc, şeş, heft. Vir mer heft derket. Niha em ê hefta komî yekê bikin. Heft, heşt. Hejmara sêvan bi tevahî çiqas derket? 82 sêv hene. Li vê dê waneya me bi dawî dibe heta waneyek nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.